Desteya Tendirustiyê û Heyva Sor a Kurd îro li ser nexweşiya penceşêra sîng semînerek li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo li dar xist. Bi sedan nûnerên Rêveberiya Xweser, Desteya Tendirustiyê Heyva Sor a Kurd, endamên Kongra Star û Weqfa Jin hat lidarxistin. Di semînerê de gelek xal hatin nirxandin ji wan xalan, Sedemên penceşêra sîng, xeteriyên wê, çawa mirov nexweşiyê nas bike û xwe jê biparêze hat nîqaşkirin. Piştî nirxandinan beşdaran nîqaş û nêrînên xwe parve kirin. Wek vê hemlê em pê rabûne, her sal yekê meha deha em pê radibin, her salane. Vê salê me tensîq em Desteya Tendiristî û Heyva Sor bi hevdor me nesiqandiye. Em dixwazin wilo wek dengekî bidin, em xwe bigihînin her jinî ji bo xatirê vê penceşêra sîngê bi rastî pir bûye bi nexweşiyaya. Ji bo ev ji bo her jinî bi xwe bigihîn wa xwe tîqet bikin, hayê xwe ji wa hayê wa ji wa hebe. Fehz zatî heye her heyv. Fehzatî, wextê dema ku nas bikin şek bikevin, herin li cem me mamografî heye li Heyva Sor, jê re bêjin fehz dewrî, her şeş meha ê ku şek hebe ê ku yanî zanibe dewra wê çi ye, wîrasê dewra wê heye, emir dewra wê heye, her şeş meha dewre bikin herin mamografî bigirin, em jê re bêjin el-keşf el-mubekir an seretan es-sedî. Em dixwazin xwe bigihînin her jinî, xelkê gunda, komîna, saziya kwî de bi, ji bo xatirê jin bedena xwe nas bike, dema girêkek hebe bera netirsin ji wê girêkê, banga me ji her jî heye, bera netirsin ji wê girêkê herin li xwe bipirsin. يعني 12 امرأة سنويا.